أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. خوشک و براین هێژا، سلاوی خودێ لوە، هێڤیدارم ژ خودای مەزن گوون تندرستیکی باش دەبن ون بخێر و خوەشی ژی هاتن دەرسەکی نوو ژ دەرسên ژیاننامەیە پێخەمبەرێ مە عەلەیه الصەلات وەسەلام و ئەv دەرسا مەی پێنجایە د شرۆڤەکردنا هەلبەستا سەیدایê تیرێژ د دەرحەقێ مولد و سیرەتا پێخەمبەرێ مە محەممەد عەلەیه الصەلات وەسەلام. سەیدایê تیرێژ خودێ تەعالا ڕەحما خwe لێ بکێ وی بەهەشتا خوەشا بکێ، پشتی گو بەحسا نەسەبێ پێخەمبەرێ مە محەممەد عەلەیه الصەلات وەسەلام کرد و ژمەرە داخویاکردن گو هاشمیە قوڕەشیە ژ نەسلێ حەزرەتی ئیبراهیمە و ژمەرە داخویاکردن ڕۆژ و هەیڤا گو خودێ تەعالا ئەف پێخەمبەرێ هانا مزگینی داوێ دنیا هانا. سەیدای تیرێژ بەری گۆڤێجە بەحسا پێخەمبەراتیە پێخەمبەرێ مە محەممەد عەلەیه الصەلات وەسەلام بکێ و چاوە گۆ پێخەمبەرێ مە عەلەیه الصەلات وەسەلام خودوری جڤاکا خۆکردبوو دشکەفتێکێ دە عیبادەتا خودێ تەعالا دکرد، بەحسا حالی جڤاکا عەرەبا ژمەرە دکێ بتایبەت و حالê دنیایê bi giştî duwê serdemê de berî go wehî li ser pêxember عەلەیه الصەلات وەسەلام dakevê. و evna jî yek ji adetên nivîskarê jiyannameya pêxember عەلەیه الصەلات وەسەلام. Berî go behsa pêxember عەلەیه الصەلات وەسەلام bikin go çawa pêxemberatî jê re hatiye, بەحسا حالê عەرەبا bi taybet dikin û halê dunyayê bi giştî dikin bê di çi xirabiyê de bûn. û gayet û armanc jî ji vê meselê vê babetê go nivîskarên jiyannameya pêxember عەلەیه الصەلات وەسەلام tênîna ziman ji bo xatirê ku em fêm bikin ev kesê ku em jiyannameya pêxember Muhammed عەلەیه الصەلات وەسەلام em dixwînin ji bo xatirê ku em qîmetê wê ked û te'ba pêxember عەلەیه الصەلات وەسەلام nas bikin. Ji bo xatirê ku em qîmet û giranbûna şoreşa Pêxember aleyhi selatû weselam nas bikin, ji bo xatirê ku em fêm bikin qederê xebata ku Pêxember aleyhi selatû weselam kir di guhertina civakê de, divêt fêm bikê halê tarîbûna ku civak tê de bû û halê ronahiya ku Pêxember aleyhi selatû weselam civak xistiyê de. Ji bo xatirê got her du ciha tibikê ber hevdu, divê tu wê halê jiyana ereba û halê dinyayê berî Pêxember eleyhi selatû weselam nas bikê. Ah ji ber vê yekê ji adeta nivîskarê jiyannameya Pêxember eleyhi selatû weselam berî ku behsa çawa ku wehî li ser pêxemberê me Muhammed eleyhi selatû weselam daketiye, behsa halê ereba dikin, di halê way olî de, di halê way siyasî de, di halê way civakî de, halê wa didine diyarkirin ji bo xatirê ku piştre fêm bike û dikaribê teqdîr bike ew miqdarê guhertina ku pêxember eleyhi selatû weselam kiriye. Seydayê Tîrê jî Xwedê Teala rehma xwe lê bike, ew jî li ser adetê van nivîskarê jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam ew jî li gorî wê adetê meşiyaye. Ji ber vê yekê Seydayê Tîrêj berî ku behs bike ji me re çawa wehî ser Pêxember eleyhî selatû weselam daketiye û çawa Pêxemberê me eleyhî selatû weselam îbadeta Xwedê Teala dikir eksê haletê kufr û şirk ewa ku ehlê Mekihê tê de bûn, Pêxember eleyhî selatû weselam di şikeftekê de î'tîzala civaka xwe kiribû, xwe dûrî civaka xwe kiribû îbadeta Xwedê Teala dikir. Seydayê Tîrêj dibêjê, Pêxember dema hate qada cîhan, Ewî dît ku alem di kufrek giran, ne hîn û ne îlm û ne xam û qelem, ne ol û ne dîn tev bi lat û senem, hinek file, hinek cuhû, hinek mecûs. Seydayê Tîrêj di vir de îşaret dike ku Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku hate dinyayê wekî ku hûn dizanin, û wehî li ser Pêxember eleyhî selatû weselam daketiye, piştî ku emrê Pêxember eleyhî selatû weselam bû 40 sal. Yanî Pêxember eleyhî selatû weselam 40 sal derbas kiriye bi civaka Ereba re. Pêxember eleyhî selatû weselam bi çava jî dît ew halê kufr û şirka ku ehlê Ereb li ser bûn û ew halê exlaqî xirabî pîs ku di hundir wê civaka Ereba de munteşir bû. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam çavê xwe bel kir û dît heta 40 salî jî ku çawa civaka Ereba û çawa dinya di xeşîmgiyê de bû, çawa dinya di xirabiyekê de bû, çawa dinya dûrî Xwedê Teala bû di behweriyê xwe de. Ewî dît ku alem di kufrek giran de ne. Xelk dûrî behweriya Xwedê Teala ketiye. Xelk îbadeta esnama dike, bi weteniyet dimeşê. Nexasim piştî ku pêxemberatî Nav Ereba bi taybet qut bû piştî pêxemberê herî dawî ku ji nav Ereba de rabû Hezretê Îsmaîl yan jî piştî ku pêxemberê herî dawî li cîhanê de hate hîldan bo ezman Hezretê Îsa. Hinganê Dinya kete tarîbûnekî gelekî mezin de. Xeşîmbûnekî gelekî mezin hate dinyayê. Xelkê terka îbadeta Xwedê Teala kir, ew xayeta ku Xwedê Teala ew bê wêna xuliqandine, Wema xeleqtul cinne wel înse îlla liya'budûn, xelkê berê xwe dabû îbadeta xeyrî Xwedê. Feseyda îşaret dike ku exlebê civaka Ereba berê xwe dabûne îbadeta wethena, îbadeta senema û behsa îşaret kir piştî ku berî ku behsa senema bike Seydayê Tîrêj îşaret kir bal senemekî ji wan senemê ku ehlê Ereb îbadeta wî dikirin ku Lat e, ku ne ol û ne dîn tev bi Lat û senem heme îbadeta senema dikirin, Bi giştî û ji sanemekî taybet jî anî ji me re ziman golat e. Ji bilî wêna ku hin. Qebîle hebûn, hin cemaet hebûn, hin grûp hebûn li Cezîra Ereba ku hê jî li ser hin bahweriya bûn ku Seydayê Tîrêj îşaret kir bi wan e, hinek fila, hinek cihû, hinek mecûs. Bi giştî civata Ereba ketibû tarîbûnekê de. Civata Ereba ketibû îbadeta senem û îbadeta xeyrî Xwedê. Lê hin cemaetin hebûn ku li ser hin bahweriya bûn. Wekî hin kesên filah hebûn ku li hin cihal peyde dibûn di Cezîra Ereba de wekî li hin bajarokê Yemenê, wekî li erda Erebistanê li bajarê yan jî li herêma Necran û çîroka wefdê filehên Necran çîrokekî gelekî meşhûr e Demê ku Pêxemberê me Muhammed aleyhî selatû weselam pêşwaziya wa kir di mizgefta xwe de li Medîna Munewwer. Meşhûr e jî ku çawa wefdê Filehê Necran demê ku hatine cem Pêxember aleyhî selatû weselam, Pêxember di mizgefta xwe de jî îzna wa daye ku di mizgefta Pêxember de aleyhî selatû weselam îbadeta xwe bikin li gorî bahweriya ku ew li ser in û li mêja xwe bikin li gorî îbadet û bahweriyên ku ew li ser in, awa ku eks û dijî bahweriya Pêxemberê me Muhammed eleyhisselatu weselam e ku ev bi xwe jî mesajekî herî giring e ji me musulmana re ku em ferqekî gelekî mezin bixine nabeyna respekt û îhtirama xelkê di bahweriyê wa de û di nabeyna qebûlê de. Qebûl Î'tîbar dibê ku tu bi xwe jî behwermend î. Ez ne behwermend im, ez ne qebûl im bi îbadetên xelkê, lê ez heq didime xelkê ku bi çi rengî karibin behweriyê xwe dirust bikin. Em hurmeta xelkê dikin ku bi çi rengî ji xwe re hilbijêrin dîn û ola ku dixwazin. Ji ber ku roja qiyametê Inne îleyna îyabehum Thumme inne aleyna hisabehum, Xwedê Teala ji me re dibêje ku roja qiyametê ne hûn in ê ku hisabê îbadê me bikin. Inne îleyna îyabehum, roja qiyametê vegera îbadê min tev li bal min e. Thumme inne aleyna hisabehum, hisabê îbadê min jî ji min tê xwestin wek Xweda ne ji we tê xwestin wek ebîdê min. Fe ev bi xwe jî mesajekî û dersekî herî girîng e ku em ji sîreta Pêxember eleyhî selatû weselam û jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam em bigirin filehên Necran demê ku hatine ziyareta Pêxember eleyhî selatû weselam li Medîna Munewwer Pêxember eleyhî selatû weselam pêşwaziya wa kir di mizgefta xwe de Pêxember eleyhî selatû weselam îkrama wa kir di mizgefta xwe de û demê ku çaxê li mêj û îbadetên wa hatin, Pêxember eleyhî selatû weselam heq da wane, îzin da wane di hindirwê mizgefta wî de, di nav cemaet û eskerî wî de, di payîtexta wî de heq jî da wa, îzin da wa ku îbadetê xwe bikin, li mêjê xwe bikin li gorî behweriyê ku ew dizanin, ewa ku eksî behweriya Pêxemberê me eleyhî selatû weselam. Fe evna hin cemaetin hebûn ku behwermend bûn bi behweriya Mesîhiyetê ku behwermendê Hezretê Îsa bûn li hin bajarê û gund û herêmê Ereba peyde dibûn. Direx wa de çawa Seydayê Tîrêj anî ziman hinek fila hinek cihû. Cihû jî yanî li hin bajara peyde dibûn bi taybet li bajarê Yethribê ewa ku piştî hicreta Pêxember eleyhî selatû weselam bo wêna hate naskirin bi Medîna Munewwer. Medîna Munewwer berî hicreta Pêxember eleyhî selatû weselam navê xwe naskirî bû Yethrib. Di Yethribê de hin eşîre û hin qebîlên cihû hebûn, behwermendê cihûtiyê bûn, behwermendê Hezretê Mûsa bûn silavê Xwedê li ser û hin eşîr û qebîlen jî di wir de jiyan dikirin wek qebîla Benî Qeynuqa, wek qebîla Benû Nedîr, wek qebîla Benîl Mustaliq û gelek eşair û qebaîl nedî ku behwermendê cihûtiyê bûn di Cezîra Erebî de jiyan dikirin. Û hinek mecûs, Seyda îşaret dike ku hinek mecûs ku ew jî li hin herêma peyde dibûn ji eşîrên ku behwermendê vê mecûsiyetê bû yanî qebîl û eşîra Temîm lê bêhtirîn behweriya mecûstiyê bêhtir li ser av û xelîcê erebî yan xelîcê farisî ku tê naskirin her du her yekî ji xwe re beş dike ku li herêma ku tê naskirin îro li Behrên, Qeter, Uman li wê herêmê. Bêhtir ev behweriya mecûstiyê li wir peyde dibû, ew jî bi sebebê nîzîkbûna wê û hudûdê wê na bi împeratoriyeta Faris re ewa ku behwermend bû bi ola mecûstiyê de. Feseydayê Tîrêj îşaret dike di wê serdema ku Pêxember eleyhisselatu weselam çavê xwe bal kir di wê dinyayê de meyze kir ku dinya û alem di kufrek giran de ne. Ne qelem û ne yanî îşaret dike Seyda wextê ku anî ziman ne hîn û ne îlm Seydayê Tîrêj îşaret dike bal muteradifê wê na hem bi kurmancî û hem bi erebî hîn û fêrbûn hem ew bi xwe jî îlm û zanebûn e. Seyda her du gotina bi kar tênê û ne xam û qelem ku ew jî yanî alet e yan jî wesîla zanebûn û fêrbûnê ye ku Seyda hem bi erebî anî ziman qelem û hem bi kurdî xam ku navê qelemê ye. Ev îşaretekê Seyda dikê ku di wê serdemê de zanebûn kêm bûbû, xeşîmtî museytir bû li ser civakê û xelk wênha Seyda ji me re ji me re dê xuya kirin. Ku xelk bêhtir bi xezo û bi şer û bi bi van mesela xelk meşgûl bûbûn, terka zanabûn û terka îlm kiribûn. Di eynê weqt de ne ol û ne dîn tev bi lat û senem. Senem ew îbadetên ku ew îlahên yan ew xwedayên ku ereba ji xwe re dirist kiribûn û evna jî sîmetek bûyî am bû di nav civaka ereba de. Behweriya wa bi Xwedê Teala dihat. Lê di eynê weqt de senemin ji xwe re çêdikirin, pûtin ji xwe re çêdikirin, ji kevira, ji darê, ji heriyê, ji xurma ji xwe re çêdikirin, zan dikirin li gorî behweriya wan e ku ev senemên hane, ev pûtên hane, ev wekî wesîlekê ne, wekî wasîtekê ne di navbeyna we û Xweda de. Çawa ayeta Qur'ana pîroz îşaret dike bal vê meselê di suretê Zumer de ayeta sî ye Xwedê Teala îşaret dike ba çawa îbadeta kevira dikirin, çawa îbadeta textekî dikirin, çawa îbadeta Xwedakî ku bi destê xwe çêdikirin. Wellezîne ittexezû min dûnihî ewliya ma ne'buduhum illa liyuqerribûna ilallahi zulfa. Ewana digot Em ne îbadeta wan dikin, em wan îtîbar nakin xwedayên mezin, lê ev wekîlê Xwedê ne. Ev xwedayê biçûk in, xwedayê mezin yê herî mezin ew xwedayê ku li ezmana ye. Çawa hedîsekî dî jî Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku yek jêr hatiye ji Pêxember gotiye ez îbadeta çend xweda dikim. He Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye kî ye ew xwedayê ku ew we xuliqandiye? Gotiye ew ê li ezman e. Kî ye ew ê ku rizq destî wî de ye? Gotiye ew ê li ezman e. Kî ye ew ê ku wefat destî wî de ye? Gotiye ew ê li ezman e. Ê gotiye terka wan hemî ke û îbadeta ê ezmana bike. He wan jî îşaret dikir erebên ku cezîra erebî de bûn wextê ku îbadeta senema dikirin îtîbar dikirin ku xwedane biçûk in, wasîte ne di navbeyna însan û navbeyna Xwedê de, ma ne'buduhum illa liyuqerribuna ilallahi zulfa, em îbadeta van pût û senema nakin illa liyuqerribuna, illa ji bo xatirê ku me nêzîkî Xwedê Teala bikin derecekê û mekanetekê, zulfa. Seydayê Tîrêj îşaret dikir di mesela senema de, îşaret kir jî bal senemekî muheddet ji wan senemên ku yanî ehlê ereb îbadeta wa dikirin ku Lat. Lat jî ew bi xwe yek ji wan sê senemên herî meşhûr di nav civata ereba de ku ereb behwermend bûn bi wan e. Go Lat e, go Izza ye, go Menat e. Û ew jî ayeteke Qur'ana pîroz heye, Xwedê Teala di suretê Necm de ayeta 19 û bîsta de Xwedê Teala tênê ziman go çawa ev her sê îlahên hane, ev her sê senemê hane wekî sê koşekî çêdikirin di civata ereba de gelkê bi qedr wekî wekî xwedane gelkê mezin wekî wasîtenî go nabeyna însan û Xwedê de çawa ayeta Qur'ana pîroz me re dibêje, Aferaeytumul Late wel Uzza we menate thalîthetel uxra. Fe evna Seydayê Tîrêj wextê ku îşaret kir bar Lat, ji ber ku Lat yek ji wan senemên herî mezin, yek ji sê senemên herî mezin ku civaka Ereba pê behwermend bû. Lat ew bi xwe jî senemekî gelekî mezin bû, li ser behrê bû, ehlê Taîfê îşraf ser dikirin, xaniyek jê re dirust kiribûn, malek jê re dirust kiribûn, jê re digotin Beytu'r-Rubbe, yanî navê wî cihê ku senemê Lat lê bû jê re digotin. Beytur Rubbe qebîla Theqîf, eşîra Theqîf ya li Taîfê îşraf li ser dikir û ereb dihatine wê derê nizûrê xwe dikirin, heywanê xwe ser jê dikirin û piştî ku Pêxember eleyhî selatû weselam fetha Mekehê kir, Pêxember eleyhî selatû weselam Ebû Sufyan û sehabîkî dî navê xwe El-Muxîret ibn Şu'be şiyandine Taîfê û ev senemê hana dane erdê. Fe evna îşareteke ji Seydayê Tîrêj ku ji me re bidê xuyakirin ku çawa civata Ereb di aliyê behweriya xwe de dûrî Xwedê Teala ketibû û çûbûn îbadeta sanema dikirin ta derecekê ku Ke'ba Muşerref nêzîkî 360 sanem li derdora wê peyde bûbû. Yanî wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam fetha Mekkehê kiriye, di fetha Mekkehê de Pêxember eleyhî selatû weselam 360 senem li derdora Ke'ba Muşeref daye erdê. Her civakekî ereba senemekî wayî xasî taybet hebû û wextê ku xwestibe heta yanî wextê ku xwestiba yekî seferekî dirêjî kiribe xwedakî wî seferî jî hebû. Yanî xwedakî, senemekî wayî mezin hebû di malê de û eger mecbûr bû ku sefer kiribe, nediraşte wî senemê hay herî mezin wezna wî ka bê çend kîlo ye, na senemekî xwe yî biçûk jî hebû ku dixiste kortanê kerê xwe de, kortanê hesp de, xwedayî wî ne li gel wî bû. Meyze bikin, hedîsekî sehîh Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dike ji sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam bi navê xwe Ebû Reca el-Utaridî. Ebû Ruce behs dike ku çawa civaka Ereba xwedayê wan hebûn û çawa xwedayê xwe ji kevira çêdikirin û çêdikirin demê ku xwedayê wan winda dibû yan jî ji bîr kirin ku xwedayê xwe bi xwe re derxin çi dikirin. Fedibêjî, Kunna ne'budul hecer. Me bi îbadet dikir ji kevira, em behwermendê kevira bûn. Fe îza wecedna heceran huwe xeyrun minhu elqeynahu we axezna el-axer. Divê me îbadeta kevira dikir. Û demê ku me dît esnayê çûnê de kevirek me didît kevirekî xweşiktir bû, ciwantir bû, bi qîmettir bû, digo me xwedayê xwe ê kevirê ewil me tavêt û me xwedayê xwe yê nû çêdikir ji wî kevirê nû. Fe în wecedna xeyran minhu axeznahu we elqeyna bil-axer. Fe în lem necid heceran eger hat û carekê em di seferekê de bûn û me ji bîr kir em xwedayê xwe bi xwe re bibin û me kevirek nedît fe în lem necid heceran cema'na hethweten min turab me komek ax kom dikir thumme ci'na bişşati fe helebna aleyhi thumme tufna bihi me peşek ax me kom dikir û me bizin tanî me li ser wî axê doşa tevlî şîr dikirin û me dikire xwedak ji xwe re çêdikir Senemek ji xwe re çêdikir û em li derdora wî ne me tewaf dikir. Fe Seydayê Tîrêj îşaret dike ku çawa civaka Ereba ketibû wê xeşîmbûnê de û ketibû dûrî îbadeta Xwedê Teala ketibû di îbadeta senema dikirin û Seydayê Tîrêj wextê ku behs kir ku çawa îlm û zanebûn û hîn û xam û qelem di civata Ereba de jî winda bû ji bo xatirê ji te re îşaret bike bê çawa exlaqên Ereba jî gehabûne mustewakî derecekî gelekî xirab. Tevli ku hin exlaqên baş jî hebûn, lê ew exlaqên baş ne mundabit bûn, netîca ku zanebûn nebû, netîca ku îlim nebû, gelek cara ew dixistine kêmasiya de. Mesela nimûne hinek ji exlaqên erebe kerem hebû, lê ol û dîn ew e ya ku mîzana keremê didê xuyakirin. Wextê ku em behsa meselen Hatimê Taî dikin, Hatimê Taî yanî di civatê de he gitinû navî wî na bê ziman dibê wela bavê keremê bû. Ji ber ku yanî her mêvanekî wî hat gerek berxekî jê re guran dibe û ji kerema wî zêde qebûl nedikir eger mêvanekî dî dûv mêvanê ewil hatibe ji nefsa wî berxî bixwe berxekî dî jê re diguran. Evna yek ji wan exlaqê civaka ereba bû. Di dîn de î'tîbar kir ku evna ne kerem e, evna îsraf e û innel mubezirîne îxwanû şeyatîn, evna tebzîr e, evna îsraf e, yanî berxeke mirov qey çend pariya jê bixwe. Wextê ku tirabê berxekê ji yekî re jê bike, ser jê bike û mêvanekî dî were tu wî nema qîma xwe tê îzzet nefsa te qebûl nake, eva keremekî bêdabit e, eva keremekî bê mîzan e, bê pîvan e. Fe mirov muhtacê dîn e, mirov muhtacê olê ye ji bo xatirê ku wan pîvana jê re deynê. Meyze bikin, mirovê ereb karîbû ji bo xatirê kerameta xwe, ji bo xatirê îzzeta xwe karîbû sed zilamî bikujê. Lê di eynî weqt de netîca ku zanebûn û ilm û fêrbûn û xam û qelem di civakê de winda bû, gelek cara dihişt ew zilamê ereb, ew ê ku mêr bû, ew ê ku karîbû ji bo kerameta xwe 100,000 mirovî bikujê, wî berî wî dida karekî gelekî xirab. Mêze bikin di hedîsekî sehîh de Îmamê Buxarî û Muslim rîwayet dikin ji diya me Aîşe. Diya me Aîşe wextê ku behsa yanî exlaqê civaka Ereba dike berî ku Pêxember eleyhî selatû weselam were îşaret dike ber rengekî ji rengê zewac, rengê eadatê zewacê ku li civaka Ereba hebûn. Diya me Aîşe Xwedê Teala jê razî be dibêje, Dibê zewac di civata Ereba de li ser çar renga bû. Rengek jî ew rengê ku îro hûn nas dikin. Eva ku îro em diçin keçekê dixwazin, em em rûspiya bi xwe re dibin mala bavê keçê û em keçê dixwazin bi qîmet û bi qedr û bi mehr û tê mala zilamê xwe. Ev rengeke ji rengê ku li berê di civata Ereba de merûf bû û dînê Îslamê hat îqrar kir, qebûl kir û heta îro jî berdewam e. Rengê di duwa diya me Aîşe dibêje dibê zewacul îstibda. Yanî eger terceme bikim zewaca parçe. Zewaca parçe go zilam ereb digote pîreka xwe digo îro filankes hatiye gundê me yan here îşev cem mala filankes raza. Bo xatirê go xudanê wê malê yan ew mêhvanê qedirgiran e go helbestvan e go şervan e go serokê civatekê ye Bi te re razê ev zilamê ereb evê ku ji bo kerameta xwe karîbû 100 mirovî bikujê, di eynê weqt de dihat bi kêfxweşî digote pîreka xwe, digo here li cem filankes pê re raze, belkî Xwedê ye tu jê bi hemil bibê, zarokê me kurkê me jî lê werê. Ha ev na jê re digotin zewacul îstibda yanî kurê parçe ku bibê parçek ji exlaqê wî ne. Fe evna rengeke ji wê tarîbûna ku civak tê de bê. Diya me Eyşe behsa îşaret dike ber rengekî dî ji rengê zewacê. Jê re digot ku zewacu riht. Riht yanî ji sê heta niha. Yanî kêmî niha û zêdeyî siye ku pîrek yanî îstîqbal û pêşwaziya yanî mecmûek zilam dikir kêmî neh însan e. Zilamê wê jî ew ê ereb Yanî ew ê ku musteid bû 100 mirovî bikuje ji bo kerameta xwe, ew bo xwe jî deriyê konê xwe vedike û dibê ku qehwa tehl heger wî wextî qehwa tehl peyde bû dibû yanî nizanim, dibê ku qehwa tehl jî ji wan re pêşkêş bike, herin bi vê pîreka ha re razin, demê ku ev pîreka hana bi hemil bû, piştî wîladeta wê na dişiyênê dûv wan kesên ku pê re razan û ji wan re yekî îxtiyar dike. Yekî di hilbijêrê dibê ev kurê ha ê te ye û nikare xwe bidê alî. Ev ne wek îşaret midan ku ji bo xatirê ku hûn nas bikin çawa civata Ereba çawa terka îbadeta Xwedê Teala kirin û çûn îbadeta senem û Uzze û Lat û Menat kirin û çawa netîca ku dîn nav wa de winda bû, çawa zanebûn û îlm nav wa de winda bû, gehane mustewakî gelekî xirab di di exlaqiyatê xwe de tev li got canibekî dî de mêrhas bûn, exlaqiyatê way ereb hebûn, heta Pêxember eleyhî selatû weselam yanî pesnê hîn exlaqên wan daye, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Ci'tu li utemmime mekarimel exlaq, ez hatime ku exlaqên baş ji we re berdewam bikim, ne ku ez ji we re dest pê bikim, demek exlaq berê hebûn, Ebû Cehl û Ebû Leheb wextê ku xwestin Şeva hicreta Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku her yek ji gêncek û şervanek ji eşîrekê anîn li deriyê Pêxember eleyhî selatû weselam danîn û hêviya Pêxember bûn ku Pêxember eleyhî selatû weselam derkevê heme bi der bi yek derbê re bi yek şûrî re Pêxember eleyhî selatû weselam bikujin û xwîna wî ne yanî nav civatên Ereb û eşîrên Ereba de bela bê kes nema karê daxwaza xwîna Pêxember bike eleyhî selatû weselam. Hineka ji Ebû Cehl re digot, digo, Ya me çima hêviya Muhammed bin heta sibî derkevê, em hicûmî malê bikin. Ebû Cehl ew ê go em bê kafir e, hinek exlaqiyatê wî hebûn digo, ji bo xat yanî hûn hûn çavê we lê ye go Ereb teteheddeth el Erebu enne hetekna estara ibnî emmîna, yanî çavê we lê ye xelk li ser me biaxivê go me hetka malbata kuramê xwe kir, em derbas bûyî nav pîreka bûn. Fe meqseda min îşaret dikim pê êno rast e yanî hin exlaqiyatên ereba hebûn bi netîca ku dûrî dîn bûn, netîca ku dûrî zanebûnê îlm bûn, ketine di alîkî dî de ketine gelek koncalê genî de di aliyê exlaqî de. Mêze bikin heta ji exlaqiyatên baş çawa ku Entere dibêjê yanî heta Pêxember eleyhî selatû weselam bi xwe jî wesfê Entere daye di netîca vê beyta wî de dibêjê. Ve aguddu terfî în bedet lî caretî heta tuwarî caretî me'waha. Zemanê berê û ez dikim heta demekî gelkî nîzîk jî li cem me li gunda hebûn, li malê me yî gundê li gunda wextê ku bilind bûn yanî dikanik hebûn wekî dikekê me digot dikan. Dibê wextê ku ez derdikevim ez ji devê deriyê mala xwe ez li ser wê dikankê disekinim, Zemanê berê hewşê xelkê nizm bûn. Digot çavê min li pîreka cîranê min dikevê. Dibê demê ku ez derdikevim û çavê min li pîreka cîranê min dikevê, dibê ez pişta xwe dimê de û ez vegerime malê. Heta tuwarî caretî me'waha. Heta ku pîreka cîranê min îşê xwe li hewşê xilas dike ka paqij dike ka heywana didoşê ka hevîr dike ka îşê wêna çi ye. Heta ku jina û pîreka cîranê min îşê xwe xilas dike, Ez hinganê derdikevim fe evna rengeke ji rengê exlaqiyatên baş ku li civata ereba hebûn lê di eynê weqt de netîca dûrî ku dîn bûn, netîca ku dûrî zanebûn û îlm û fêrbûn û qelemê ketibûn, ketine mixabin gelek aliyên xirab de jî di meselên exlaqî de. Seydayê Tîrêj piştî ku îşaret kir bê vê mesela olî û behwerî û zanebûn û îlm, aniha berê me da mesela siyasî ku halê civaka ereba ji aliyê siyasî ve di nav eşîr û qebîla de her tim karê wana şer û pevçûn bû û her tim jî li ber hevdû sekinî bûn bi tîr û rima û şûra. Seydayê Tîrêj berdewam dike dibêjî. Hinek Fela, hinek Cuhû, hinek Mecûs, eşîrên giran Xezrec û Tey û Ews, Qureyş û Ubade, Rebîe û Mudar, ku her dem di gel hev bi çeng û bi şêr, Temîm û Hewazin bi gurz û bi şîr, Xewazin û Haşim bi bend û eşîr. Îşaret dike Seydayê Tîrêj bal wê haleta siyasî di nav Ereba de ku eşîretên giran di nav civatên Ereba de Seyda dibêje Xezrec û Tey û Ews. Qebîla Xezrec ew qebîla ku li Medîna Munewwer bû li Yethribê bû ew û Ews bi hev re ku navê Ensara li wa tê kirin. Ev her du eşîr bi hev re jî Kur'am in ji ber ku eslê xwe ji Yemenê hatine ji qebîla Ezdin di Yemenê de piştî ku ava seddê Me'rebê yanî lihî rabûwe ji wir feyadane û lihiyê mecbûr bûne ji wir derketine û hatine li Medîna Munewwer rûniştine. Fe qebîla Xezrec û qebîla Ews Kur'amê hev in û ew her du jî ê ku yanî pêşwaziya Pêxember eleyhî selatû weselam kirin, piştgirtiya Pêxember eleyhî selatû weselam kirin û ji ware tê gotin Ensar. Muhacirîn ew kesê ku penaber bûn ji Mekka Mukerrem hatin. Ensar ew ehlê Medînê bûn bi taybet ji qebîla Xezrec û qebîla Ews. Feseydayê Tîrêj dibêjê eşîrên giran Xezrec, Xezrec ew jî beşeke ji qebîla Ezdî ya Yemen piştî bi sebebê lihiyê hatine li Medîna Munewwer rûniştine. Qebîla Tey ji qebaîlê yanî ew jî ji wan qebaîlên herî mezin in, ew jî îtîbar dibin ji wan qebaîlê Ezd yanî qebaîlê Qehtan. Eger li bîra we bê me jev re got me got Ereb du beşê xwe hene, Erebê Arîbe hene û Erebê Muste'rîbe hene. Erebê Arîbe yanî ew Erebê ku bi eslê xwe Ereb bûn. Erebê Muste'rîbe ew Erebê ku bûne Ereb, ew ê ku ji nesla Hezretê Îbrahîm in. Fe Erebê ku bi eslê xwe Ereb in wek qebîla Xezrec, wek qebîla Tey, wek qebîla Ews ku bi eslê xwe Erebê esîl in ku ji Yemenê ji ji Ezd hatine piştî lehiya ku li li di ava Sebe de çêbûwe. Seyda îşaret dike Qureyş û Ubade û Rebîe û Mudar ev her sê qebîlên ewil ku Seyda îşaret kir Xezrec û Tey û Ews ev erebên qehtanî ne yanî erebên esîl in erebê ku ji Yemenê hatine anha îşaret dikir ku Qureyş û Ubade û Rebîe û Mudar ev vêce erebê muste'rîbe ne ev erebê ku ji neslê Ednan in ev erebê ku ji neslê Îsmaîl û Hezretê Îbrahîm in qebîla Ubade û Mudar yanî ji qebaîlên Ednanî ne û ji xwe Mudar îtîbar dibe qebîla herî mezin û gelek cara jî heta ji Qureşiya re bi xwe re tê gotin Mudar yanî ji pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam geh jê re tê gotin Haşîmî ji bo kalkî wî herî nêzîk geh jê wan re tê gotin Qureşî eşîra wî herî nêzîk û geh ji wan re tê gotin Mudarî ev ji bo xatirê got fêm bike ku evna yanî ew qebîl û eşîrên ku herî nêzîk. nîzîkî hev bûn. Ev eşairê hana evê ku Seyda ji me re îşaret kir ku her dem digel hev bûn bi çeng û bi şêr yanî hem bi rima yanî çeng ez em dikim wê rem ê ne wê tîr û kevan ê ez em dikim wê bi wî rengî bê. Ala kul hal çeng îtîqada min de dibê ku hin dost û heval ji me re serrast bikin di zimanê kurmancî de ez dibêjim rim e yanî û bi şêr yanî meqsed jê Seyda îşaret dike bal ino her tim di ber hevdû bûn di wî şerê ku şerê hevdû dikirin û di nav ereba de gelek cara ev qa şerê ku çêbûbûn yanî gelek cara bi sebebê tiştekî gelekî beredayî yanî wekî naskiriye herba Besûs ewa ku nabeyna eşîra Bekr û Texleb de çêbû bi sebebê devehekê yanî yan şerê Dahis wel Xebra yan şerê ku di nabeyna Ews û Xezrec de ku bi dihê sala berdewam kir Heta ku Pêxember eleyhî selatû weselam hat û di nabeyna wan de sulh û biratî çêkir. Seyda berdewam dike, Temîm û Hewazin bi gurz û bi şêr, Temîm jî ew jî qebîleke ku bi eslê xwe yanî Ednanî ye, yanî em bêjin ji Kuramên Qureşiyan e, ji Kuramên Pêxember in eleyhî selatû weselam, nisbeta wan bal Temîm e û Temîm tê gotin ku ev kalkê wan di zemanê Hezretê Îsa de bû eleyhisselam, qebîla Temîm jî gol mantiqa Necda Siûdî diman yanî. Fe Seyda îşaret dike got Temîm û Hewazin, Hewazin jî yanî bi eslê xwe ew jî Kuramê yanî hemî jî ji neslê Ednan in, ew eşairê ku bi eslê xwe ne ereb in, ev jî di himberê hevdû de bi şûr bûn, bi şer bûn, her tim şerê hevdû dikirin, miqabilî wan e Xewazin û Haşim Bi bend û şêr miqabilî vî şerê ku di nav van civata de bû, di nav van eşîra de bû, lê miqabilî wan e Haşim û Hewazin, Haşim ji xwe yanî malbata Pêxember eleyhî selatû weselam ya herî nêzîk e, ku ji kalkê wî Haşim re tê gotin û ji wan re tê gotin El-Haşimiyûn û heta vê deqê jî tê naskirin ku yanî Seyîd ku em ji wan re dibêjin, wextê ku em dibêjin Seyîd bi eslê xwe Seyîd Haşimî ne, mice ka ji neslê kûjan zarokî ne, ji ê Haşimî ye ka gelo Hesenî ne, ka gelo Hesenî ne, ka gelo Ebbasî ne, fe Haşimî malbata Pêxember in eleyhi selatû weselam û di seraserî welatên misilmanan jî bela bûne, di dîrokê de jî gelek dewlet ava kirine yanî dewleta Ebbasîye, Yanî ê ku yekem xelîfê wê bû Ebû Ebbas Ebdullahê Seffah sala 750 ava kiriye yan jî em bêjin dewla dewleta Fatimî ewa ku li Misirê hatibû avakirin ewa ku Ubeydullahil Mehdî sala 909 ava kir heta ku Selaheddînê Eyûbî hat û ew dewleta hana da erdê yan jî em bêjin Îmareta Behdînan Yanî ew jî îmareta Behdînan ku di dîroka me Kurdî de derbas dibe, ew bi xwe jî bi eslê xwe îmaretekî Haşimî ye, ji neslê Pêxember eleyhî selatû weselam îmaretekî Ebbasî ye li Kurdistanê hatiye avakirin sala 1367 de li ser destê yanî yek ji wan padîşahê wan e Behauddîn el Ebbasî yek ji neviyê El Muste'sim Billah û li îmareta Soran jî ji xwe li ser destî wî na ketiye erdê de. Nimûnekî dî meselen memleka Hicazî berî ku ev şoreşa erebî bi xwedê ku bi ser ket yan jî em bêjin Sûrî berî ku bibe cumhuriyet memleket bû ew jî memleketekî yanî Haşimî bû melekê wê ne Melek Feyselê ewil ew ê ku Yanî ew jî Haşimî bû, ev meleketiyeta wîna li ser destê Ferensiya hate xirakirin. Li Urdun heta niha jî Melik Ebdallah yanî ew jî malbatekî Haşimî ne. Li Mexribê ew jî Hesenî, Hesenî yanî Hesenî ne, ew jî bi xwe Haşimî ne. Li Iraqê berî ku yanî cumhuriyet çêbê ew jî bi xwe yanî îmaretek bû yan jî memlekekî ji memalikê Haşimiya bû. Fe Seydayê Tîrêj îşaret dike bal Haşim, qebîla Haşim û qebîla Xuzaa, ku qebîla Xuzaa erebê esîl in. Yanî Haşimî qebîla ku ji eslê Ednan in muste'rîbe ne û Xuza'a bi eslê xwe ku ji eşairên esîl in ê ku ji Yemenê hatine û heta navê Xuza'a ji Xez' hatiye ku î'tîbar dikin yanî ulemaê ziman ku ew kesê ku li taliya kerwan maye yan ew ê ku ji kerwan ma jê re tê gotin Xez'. Fe gotina xuya ye wextê ku ya li Hîra bûwe li Yemenê û ev eşairê hane evê ku me îşaret kirin berî niha Ews û Xezrec û Tey wextê ku dane rê û derketine cemaetê Xuzaa li dawî mane ji hevalê xwe qut bûne fe Xez îtîbar dibê. Fe Seydayê Tîrêj îşaret dike ku yanî ev her du eşîrê hane eşîra Xuzaa ya ku erebê esîl in erebê Qehtanî ne muqabilî erebê yanî qebîla Haşimî ku erebê Qureşî ne, erebê ji neslê Hezretê Îsmaîl in ku muste'rîbe ne, ehavna ketibûne hîlfekê de bi bend bûn yanî bûbûne tehalufek nabeyna wan de çêbûbû, hevaltîk nabeyna wan de çêbûbû ku piştgirtiya hevdu dikirin û ev na jî qiseteke wê gelkî meşhûr e, ji xwe ev tehalufa hane ava ku Seydayê Tîrêj behs dike, ev di zemenê kalikê Pêxember de eleyhi selatu weselam çêbûwe, di zemenê Ebdulmuttalib wextê ku ev biratiya hane, ev em bêjin ev dostaniya hane wextê ku bûne bendek, wextê ku bûne yek beş, hinganê ew peymana ku imze kirin di pişta yanî dîwarên Ke'ba Muşerref de daleqandin. Seydayê Tîrij piştî ku ji me re îşaret kir, bal halê ereba di halê way behwerî û exlaqî û olî de û behsa halê way civakî û siyasî ji me re kir, aniha Seydayê Tîrij ji me re dibêjê, Reş reş û tarî reş û tariyê girte ser cîhan, nezanî û xeşîmî û hejar û xizan. Yanî ev haleta got di vê haletê yanî ereb tê de bûn, netîce nebehweriya wan e, netîce dûrbûna wan ji Xwedê Teala, netîce îbadeta wan ji sanema re, netîce ku dûrî zanebûn û îlm û fêrûbûn û qelemê ketin, netîce ku şer û û kuştin û şûr û rim bi wan re çêbû, ha dinya hinganê kete tarîbûnekê de, xelk hemi kete belengaziyekê de, xeşîmbûnekê de, cahilbûnekê de û evnan jî Ce'fer kurê Ebû Talib kuramê Hezretê Elî demê ku serkêşê sehabîya bû Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku ew şiyandibû Hebeşe cem melikê Hebeşeyê cem Necaşî wextê ku mesaca xwe ji melekê Hebeşe re gotin demê ku ehlê Mekkehê hatine cem Necaşî daxwaz kirin ku van multeciînê siyasî evê ku bazdan ji Mekka Mukerrem ka vana teslîmî me bike, hinganê Necaşî bakira van musulmana ku ka ji min re behs bikin mesela wa çi ye. Fe hinganê Ce'fer kurê Ebû Talib kuramê Pêxember eleyhi selatû weselam birayê Hezretê Îmamê Elî ye ji Necaşî re hinganê re daye xuyakirin gotiye, Ya eyyuhel melik ey padîşah Kunna qewme ehle cahîlîye, em kesê xeşîmbîyê bûn, em kesê nezanîyê bûn, ne'budul esnam, me îbadeta senem û pûta dikir, we ne'kulul meyte û me xwarina heywanê goşkêrç we heywanê go fetisîye, we ne'tîl fewahiş, me çavê xwe digirt ji kêmasî û pîsîtîya cinsî, yanî em bêjin têkiliyên elaqetên heram. We neqta'ul erham, ew têkiliya navbeyna malbata de bira û bira, kuram û kuram, bav û kur, ev elaqeta hana me hemû me winda kir, me pê lê kiribû. We nusî'ul cîwar, cîranê me, hem cîranê malê, hem cîranê tarê, hem cîranê bajêr, me kêmasî derheqê wa de dikir û me tehde li wa dikir. We ye'kulul qewiyyu minna ed-de'îf û ew kesê ku bi Xudanê qewet bê, yanî wîna pêl ê zeîf dikir û heq û mafî wîna dixwar. Hetta be'ethe Allahu fîna resûlen ne'rîfu nesebehu we sidqeh, heta ku Xwedê Teala pêxemberek ji nav me de şiyan, em malbata wîna nas dikin, nesebî wîna û em exlaqî we sidqeh û em exlaqî wîna nas dikin. Fede'ana îlâ tewhîdillâhi wehdeh we nexla' ma kane ye'budu âbâuna minel ehcarî wel ewthan, berê me da ku em îbadeta Xwedê Teala tenê bikin û em terka îbadeta van kevir û van senema em bikin. Fe evna. Seydayê Tîrêj îşaret dike ku çawa dinya bi sebebê wê xeşîmtiyê, bi sebebê waqa şerê ku di nav civata Ereba de bûn, bi sebebê wan nebahweriya wa bi Xwedê Teala û têkiliya wa bi îbadeta senem û pût û lat û Izze û Menat re civak ketibû tariyê de. Ha di vê tarîbûnê de dema ku emrê wî bû 40 sal temam, Li Mekka wî pêxemberê xas û am. Anha Seydayê Tîrêj bêje, Geha merhelekê ku ji me re bêjê ku emrê pêxember eleyhi selatu weselam ew pêxemberê ku xas û am e, ku ew pêxemberê xisûsî ji ehlê Mekkeyê re hat, ji ehlê Ereb re hat, lê rîsaleta wî na am e ji wema erselnake îlla rehmeten lil'alemîn ha emrê wî na bû 40 sal temam ji bo xatirê ku îşaret bike ji me re ku bêje wê niha Wê pêxember eleyhi selatû weselam wê pêxemberatî li ser wî na dakevê. Şirovekirina wê û berdewamiya wê ne eger Xwedê Teala emir de heftiya werê înşeallah em ê şirove bikin û em ê berdewam bikin di xwendina pirtûka Seydayê Tîrêj Xwedê Teala rehma xwe lê bikê heta hînganê jî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.